Li hemberî feraseta a zilamperest, a dewletperest a ku tekoşîn û berxwedan kir û bi dehan jinan wek wêna heya ku xwe gihandin asta şehadetê. Hevalên hêja, em tev dizanin her bûyerek me, her şehîdek me bedêlî wî heye. Bedêlê azadiyê jî giran e. Em wek tevgera jin ji destpêka Şoreşa Rojava heya roja niha ka di hemû qadên siyasî de, leşkerî de, civakî de em cihê xwe digirin. Ev hemû bi say û keda û felsefeya Serok Apo ye. Ji bo wê yekê çawa ku Serok Apo dibêje di roja min de çandina dara ez dibînim, hevala Sara jî ew daxwaziya wê bû ku di salvegera kecekê de dar û gul û çîçek û beybûn bên çandin. Ji bo pêkanîna wê xwesteka wêna îro ro em hemû wek jinên ê li bajarê Qamişlo em dest bi çandina dara dikin. Ji bo vê yekê em dibêjin Jin Jiyan Azadî, Jin Jiyan Azadî.